وینین تاخین حمسه ین روخاندی لسوریه پیشبرگریا کووارا ناشیونال جیوگرافیک یا دو سالا 2018 دکر. وینین پارێزگا حمسێ بێتاخên xwe yên rûxandî dibin navnîşana rêj bo rûxandinê di pêşbergeriyê de kir û taxa Xalidiyê di nav refên wêneyên Plesis de cihê xwe yê yekem di pêşbergeriyê de girt. Ew jî ji ber dûrpêçkirin û rûxandina kojaliyê rejîma Esed rastî wê hat û di astê sîyem de cihê xwe di wê kovarê de girt. Wênegirê Almanî Christian Ferner dema bi geştekî lê deverên sereke di Sûriyê de sala 2018 de yên ku di heyama 7 salên borî de şer û pevçûn têde hatibûn û rûdan, wêneyek ji taxa El Xalidiyê girtibû û ji bo kovara Der Spiegel ya Almanî re pêşkêş kiribû. Ferner ji vê seredanê re ji taxên Hemsê re gotibû di dema derbasbûyî de di karê wî de weke wênegir gelek matmayî ji dîmenên rûxandinê li wê deverê mabû û tu carî bi vî şêweyî li gelek deverên ku seredana wan kiribû nedîtibû ku li wê deverê ne otomobîl û ne tu dengê bajar tê bihîstin û ew dever bê devereka jiyan jêdezdayî pesinda bû. Ew wêneya ku astê yekem di pêşbergeriyê de bi dest anî bû, nav refên hejmarek wêne ji alî heman wênegirî ve cihê xwe girtibû ku ne tenê wêneyên taxên Xalidiyê pêşkêş kiribû lê wêneyên hejmarek bajarokên Sûriyê yên ku rastî ziyanê û rûxandinê hatibû pêşkêş kiribû. Bajarê Hemsê yek ji bajarên yekem bû yê ku şoreşa Sûriyê sala 2011 jê dest pê kiribû û rastî binpêkirin, jê dûrpêçkirin û bombebarankirin û topbarankirin ji aliyê rejîma Esed ve hatibû.